Temaşevanên hêja dema we xweş be. Hevpeyvîneke din min ji we re amade kiriye. Ev hevpeyvîn bi rastî gelekî cuda ye, gelekî taybet e. Ji ber ku cara yekemîn e mîvanê min Salih Muslim e, bavê welat e, endamê Encûmena Serkirdayetiya PYD'ê ye. Soz dabû min ku hevpeyvînê bi min re çêbike, soza xwe bi cî anî. Bavê welat tu bi xêr hatî. Nav xêrê de bî, silav û rêz ji bo we, ji bo xebatkarê we gişkî. Ez pir kêfxweş im bi rastî. Wala em jî kêfxweş in. Min te li Hesekê dîtî, li Rojavayê Kurdistanê. Wê demê te soz 100% neda min, lê di dilê min de hebû ku ez ê hevpeyvînê bi te re çêbikim. Xelkê Kobanê sozên xwe naxwîne. E wala Kobanê bi wê meşhûr in. Qaf eşkê xwe meşhûr in. Lê hêdî hêdî qafê me nerm dibe û. Na, ku heqî hebe nerm dibe. Rast e. Me behsa Kobanê kir bavê welat. Ez bêjim bavê welat ji te re bi dilê te ye. Serbest e. Ne, ji ber ku Kurd Tu bi hera wî serbest. Kurd weke bavê welat te nas dikin û ji te hez dikin û bavê welat Salih Mislim bavê şehîdekî ye. Ez ji we re bêjim bavê şervan e. Di şerê li dijî DAIŞ'ê de şervan bi xwe şervanekî YPG'ê bû. Di şerê li dijî DAIŞ'ê de şehîd ket. Rehma Xwedê lê be min xwest bîna bîra Şehîdê me gişkî şehîdê me ne. Rast e. Bavê welat ez me behsa Kobanê kir. Dema diçî goristana şehîdan li Kobanê şehîdên ji her çar perçeyên Kurdistanê li Kobanê dibînî di goristanê de. Pêşmergeyan jî şehîd ket. Pêşmerge çûn li gel şervanan bi alîkariya Amerîkan. Ew Kobanê rizgar kirin. Kobanê Kurd kirin yek bi rastî. Ne bes yek bo kirin pêwend yanî taybetmendiyê Kobanê û şerê Kobanê ji gelek aliyan de bandorê xwe li ser hem astê civakê hem navnetewî hem netewî bandorê xwe bi Amerîkanê tefsîl nîqaş. Rast e, rast e. Niha Kurd me got Kobanê Kurd berê Kurdan da yekîtî yekbûnê ji her çar parçeyên Kurdistanê Kurd li Kobanê beşdar bûn, amade bûn. Kurd niha bavê welat ber bi yekbûnê ve diçin yan ber bi ji hevdûrketinê ve diçin li Rojavayê Kurdistanê? Bele ne li Rojava tenê ji xwe me got Kobanê destpêkek bû. Destpêkê çi bû? Berî gişkê yeketî gelê Kurd bû. Wek we jî anî ziman. Yanî Pêşmerge û YPG we çaxê YPG bû hîn Hêzên Sûriya Demokratîk tune bûn YPG bû. Bi hev re bûne yek. Pir milet kêfxweş bû. Hîviyê milet mezin kirin. Wê çaxa şehîdan jî ji her çar parçeyê Kurdistanê gişkî ew jî kirine yek. Yanî bangewaziyê ku Rêber Apo kirî û milet ji her çar alî Kurdistanê de hatî Kobanê, Kobanê gelê Kurd kire yek. Ji wê çaxê de her kê dere bûne yek. De îca maye li ser me wextê ku em dibêjin yanî yeketî belkî însanê me pir xweşik tê nage. Yanî yeketî ne yeketî partî siyasî ye. Yeketî yeketî gel ku em dibêjin. Yanî her civakekê saziyê xwe hene. Partiyê siyasî jî yek ji wan saziyan in. Partî ê siyasî. Ma wekî din civakê bi xwe civakeke rêxistinkirî ye. Saziyê xwe hene, ciyê xwe hene, navendê xwe hene, karê xwe hene, xebatê xwe hene. Ê vana gişkî yek in. Yanî dibine yek in, nêzik bûne. Gelê Kurd gişkî dilê xwe li Kobanê. Wê jî taybetmendiya Kobanê. Ma yê partiyê siyasî ku heta li hev de bikin. Partiyê siyasî jî bêguman. Li hev nekirine bavê welat partiyê siyasî. Ya li hev kirine na bin hinek dîsa li vir de jî şaş fêm dikin. Partiyê siyasî fikrê wan be ku gişkî dixwazin gotinekê bikin yek bin ne waye. Mesela yekrêzî hebe. Yanî zanibin mesela na îro di kîjan welatî de di kîjan dewletê de here binere zagon zagonê partiyan hene. Va partiyana gişkî çawa em karin xizmete vî miletî kin. Çawa em karin xizmete vê dewletê kin. Yanî armanceke xwe hene. Êmê Kurdan tune ne pirsgirêka me di vir de. Yanî wextê ku em dibêjin bira xetê me werin naskirin partiyê me di hundir vir de bikin. A Rojava 22 partiyê me hene. Gişkî dibên em dikê rêvebirê xweser biparêzine. Tamam bone yanî hevrêziya kê ye. Ji va hevrêziya em dixwazin li Kurdistanê gişkî çê bibe. Yanî ne em yeketî Boya tabii ji bo partiyê siyasî hema wekî din tabii saziyê civakî hene, saziyê wekî din hene, ê aborî hene, ê dîndar hene, ê çi hene bona gişkî armanca xwe yek be em çawa kanibin vî welatî vê miletî biparêzin. Tu behsa partî û saziyên rêveberiya xweser dikî. Lê li derveyî Rêveberiya Xweser jî li derveyî PYD'ê partî hene bo vê welat. Mesela partiyên Encûmena Kurdî hene, partiyên li derveyî we hene, li derveyî encûmenê hene. Bo mesela li li Qamişlo we konferanseke mezin saz kir, hemû alî tê de amade bûn. Aşta hevrêziya me bo ye. Ê ema we biryar dan. Yani boyan niha ne ji niha de, ji ber e de bo ye. Nefsê vê tiştê ana ku niha li Qamişloyê çêbû di Kongra Kurdî de, Konferansa Kurdî de. Bo tişta me ji mêj de dixwest çêbe. Û em dixwazin vaya fera be li Kurdistanê gişkî çêbe. Ew biryar kengî bi cî dibin? Heta niha biryarên wê konferansê nehatine cîbicîkirin. Me cîkirin çawa ye? Yani ez fêm nakim. Bi cî dibin, bi cî dibin ku her yek hereket bi wekî nake. Niha meselan dayîn standin bi Şamê re çêbibe, wê gişkî goreyê prensîbê vê bikine. Yani were tabii yani ê dijmin ji berê de jî bê. Wê bixwaze me ji hev de bidize, wê bixwaze me wanî bike. Lê hema wextê ku çûne cem filan partî pê re gotin ku em dixwazin tiştekî hevpeymanê bikin, tamam hevpeymana me vay me girtangî lev dikinê em dikê bikine. Yanî va girêdana be, rêzgirtinê vê ye. Ê bavê welat hûn neçûne Şamê? Şanda Kurdî neçû Şamê? Wê here. Wê here xwesta kirine. Kengî? Li bendê wan in ji xwe ewna jî nivan re erdê dixine sebê vî wî. Naxwazin va tişta pêk Ê baş e, Şam pêşwaziya şanda Kurdî dike yan na? Amade ye pêşwaziyê bike? Soz dane wê bikin erê. Dibêje jî. Şera bi xwe jî got. Em got em em e bikin ha. Bes îcar mayê ewna bi xwe lev dibikin. Em pirsgirêk ne ji me de ye. Aha yanî hûn Pirsgirêk ji wir de ye. Baş e. Hûn ji bo çina Şamê amade ne? Erê. Yanî şanda ku li Qamişlo Erê hate amade komîte jî kirin. amade ye. Nav lê hatê kirine, gişkê hatê kirine, serokê xwe, hevserokê komîte ê ku dike here ê şandê kî ne gişkî bê hatê xuya kirine aşkere ye. Baş e we dextek li ne baş e heta niha bi qasî ku ez dibînim mesela Şam hûn neçûne Şamê, Şamê hîn pêşwazî nekiriye. Zextek li ser Şamê we kiriye, we bi xwe ji Şamê daxwaz kiriye ku amadekariya pêşwaziya şanda Kurdî bike? Bele nava komîteyê me ku na darin ê mufewedatê na binerin. Na ev ke ke bavê welat bibû. Erê erê ew ê yek ji xwestekê wan jî va ye. Mesela hûn bi navê Rêveberiya Xweser diçin, bi navê Hesedê diçin. Yek ji xwestekê wan jî ku vê şandê jî pêşwazî bike. Yanî wê ji bo gişkî dike. Ji ber mesela va her di şandê me ev di temam dikin. Ji ev di ne cuda ne. Her di şand ev di temam dikin. Yekê mesela here bendê duduyan ê sisiyan di hevpeymanê de binêre. Mesela ji bo pêkhatiyên ku heyî, ji bo netewên ku heyî, cudabûnê ku heyî vana gişkî dibe xwe temsîl bikin. Tamam em jî yek jê ne. Vaye em kurd gişkî yek in ji te. Ehmed Şer'a amade ye çi bide kurdan? Wallah em nizanin bi rastî. Em nizanin ji ber Ehmed Şer'a bi xwe heta niha şaş e. Yanî şaş maye nizanê çi bike. Ji hêlekê de ew tiştê dîrektîfê ku ji Tirkiyê de jê re tên, ji aliyekî de tiştê hana ku ji Sûriyê jê dixwaze, gelê Sûriyê jê dixwaze. Yanî hêdî hêdî dike were ser rê de. Îcar çi dixwaze bide, çi dixwaze nede. Wî yanî ku goreyê gotina xwe bê ve çawa ku hate nehate ser desthilatdarî, wî çi got got dixwazim Sûrî gişkî yek be, Sûrî gişkî bi hev re bin. Bi rastî pirsê demokrasiyê nanî ser zimanê xwe. Li hemû gişkî em bi hev re bin û îtîraf bikin û qebûl bikin û çandê wan û zimanê wan û penaber vegerin yanî xwestekê me gişkî hema hema anîne ziman. Ji bo tiştana de divê di pratîkê de pêk werin em jî werga ew dikin. Yanî em goreyî tiştê hana ku wana gotî me xwe amade kiriye. Hûn dizanin hûn ê ji Şamê çi bixwazin bavê welat? Belê em xweşik zanin. Hûn dizanin çi dixwazin? Belê. Nerîna we hemû yek nerîn e? Yanî aliyên siyasî yên kurdî li Rojavayê Kurdistanê. Belê. Belê, belê. Hûn çi dixwazin? Em dixwazin ha kurtasî yanî em ê vî welatî ne, em ê Sûriyê ne. Projeyê me ji Sûriyê parça nake. Em dixwazin çareserî di hundirî Sûriyê de bibe. Weke Kurd. Erê. Em em şerîkê vî welatî ne. Em Kurd şerîkê vî welatî ne. Dixwaze bira di rêveberiyê xweser de be, dixwaze bira wekî dîn be. Em şirîkê vî welatî ne. Bo şirîkê anî vî welatî tiştek bê me lazim e neyê kirin. Yanî ti hilbijartinê dikî em jî tê de hene. Ti destûr de tînî em jî tê de hene. Ti hikûmetê çê dikî em jî tê de hene. Ti rêvebirê de tînî em jî tê de hene. Ti aborî dikî em jî tê de hene. Ji her hawî de em şirîkê vî welatî ne. Em vaya dixwazin. Dê ji bo sîxetê vê şerîketê dike çi bibe, Merîkane ew nake. Ji Em dibên xweserî demokratîk. Xweserî demokratîk ji aliyekî de yanî ji tiştê tewre biçûk de dest pê dike hetanî federalîzme dare. Ku vana dive dive Hûn federaliyê dixwazin bo vê welat? Federalî. Ne ne şert e, ne neyvî xwe federalî ne qalibek. Na gerek hûn navekî lê bikin. Tamam navekî em niha dibêjin e goreyê alî dîn. Mufawedatê ku çêbibe nav federalî gişkî neyekin. Federalî ê Îngiltere bi xwe sê çeşît federalî lê hene. Ê dîn were ku em dikê mînakê dinê bigirin. Ema her her welatekî federalî xwe bi wekê goreyê tiştê ku tu lê Baş e li goreyê Sûriyê li goreyê pêkhateyên ku li Sûriyê dijîn sîstema herî baş li gor we weke Kurd, weke aliyên siyasî yên Kurdî çi ye? Ji bo Kurdan. Bere bere ne navendî ye. Ne navendî. Ne navendî. Ne navendî yanî me berê jî gotiye û ê rêveberê jî ji xwe bere hevpeymana xwe ya civakî jî ye û ji bo destûrê Sûrî jî pêşniyar kirine Meclis Sûriya Demokratî gîr ser muwafeqe kirine. Ê Meclis Sûriya Demokratî û hetanî va beyan destûrê hana ku wana derxistî Meclis Sûriya Demokratî alternatîfê wê derxistî. Ê wê jî derxistî û ê destûrê hanê dînê ku bimîne jî li ser nîqaş hatê kirine. Di îca mayê tu nikanî bi tenê xwe bibêjî û illa ez tî vayê ferz dikim. Dike bi ê dîn re divê qebûlkirinek jê re hebe. Yani ji ber tu ne aliyekî tu bi serî xwe tenê. Aliyê din jî dibe tu pê re nîqaş bikî pê qebûlkirin bidî. Em ji vî awî re amade ne. Yani hem ji meseleyê destûr re, beyanê destûr de, jiyanê hevbeşa ku em dike çi bikin, rêveberê ku dike bibe. Lê tişt ne ne. Yani 10 sal ne em li ser sîstemekê jiyan dikin. Sozê me hene, sozê me civakî çêbûne, sozê me ew ê çêbûne, meselê jinê heye, jinê li ca me di her hawî de jin heye, hev sîstemê hevserokatî heye. Ji bo vê wê me taybetmendiyeke me heye. Em dixwazin rêvebirê me hana ku çêbûye li va herêmên me. Yanî dixwaze bira Rojava be, dixwaze bira Bakur Rojhilatê Sûriyê gişkî bi tevayî be, bo tiştê me bêne qebûlkirin. Yanî vê sîstemê em em belkî tedîlatan tê de bikin ew bikin lê em em bi goneyî wana xwe eyar nakin. Baş e. Alî din şirîkê we di şanda kurdî de ez bêjim ENKS û partiyên partiya pêşverûyê partiya partiyên din hene. Ew jî bi vê nerîna we re ne? Ji xwe wextê ku bi nûdê hatî nivîsandina çend in 12 be 13 bendê wan ku hatî nivîsandin wana gişkî qebûl dikin. Gişkî tê de ne. Ne navendiyek formûlek di serê we de heye bavê welat. Nimûneya welatekî weke nimûne ku li Sûriyê bimeşe. Welatê xelkê yanî ê derve. Welatê ew derve ne Sûrî. Hene Swîsre heye, Sûrî dikare weke çi li ew heye mesela li Belçîka heye, li derê dînê welat girê welatê alemê gişkî wayîne. Yanî mesela gişkî dixwazin ew ew sîstemê hane navendî ê hane tarî ku radibe her tişt cî biryar e dibe paytext û li derê dîn bela dê wê xelkê derbas kirî. Wê ji xwe re bargiranî dibînin. Ji ji ber wê ewî radibin wê desthilatdariyê bela dikin. Çiqasa bela dikî rind e. Mesela dewletekê mînê Belcîka gişkî bi xwe belkî nîvî Sûriyê dernakeve. Qasî herêmê me heye yan tune çend in? 27 ew tê de hene, rêveberî xweser tê de hene. Belê, ew jî miletên cuda ne jî. Tabii. Tiştekî din meselen min xwest behsa em behsa me behsa federalî kir min ez tê gihîştim ku 100% di serê min de zelal nebû ku hûn sîstemeke çawa dixwazin. Meselen wê ew federalî û nenavendiya ku hûn dixwazin wê cihê Kurdan tê de çi be yanî? Cihê Kurdan Kurdan na yanî hinek te dî naxwazin ew na Kurd wek ku Kurd be em ê Kurdistaneke bi serî xwe be tu çi dixwazî? Ziman dixwazî, çand dixwazî, aborî dixwazî, siyasetê dixwazî. Bo yek gişkî li herêmê te heye. Gişkî wa tiştana gişkî bi te re temîn dibe. Bes tişt ne hene selahiyat ne hene êwana jê mester in. Ew ne tu radî bi derê dîn re para vedikî di hundir welatekî de tu jiyan dikî. Yanî Hesedê dimîne, hêzên asayîşê dimîne, zimanê kurdî li mentiqeyên kurdî. Bere niha ê zanko heye û niha vana jî divê me qebûl bikin. Bele di heta zanko ye. Wê Şam zimanê kurdî û zanko û dibistanên kurdî li Bele bele dabistanê jî qebûl bike, dîplomayê ku jê derkeve jî qebûl bike, gişkî qebûl bike. Aha yanî ev daxwaza we ye yan wan gotin em ê qebûl bikin? Na em daxwaza me ye. Ewna jî nabên na, dibên na heqê we ku zimanê we hebe. Aha aha. Bes îca mesela yanî heta na tiştekî resmî nehatiye kirin. Yanî dibêjin ewna meselen bi xwe radibine dixwazin me îqna bikin ê wekaletê SANA ê ew ê nûçeyan ê nûçeyan ê nûçeyan SANA Belê ê SANA radê na beşê kurdî tê de vekirî meselen. Hûn ê tê de cî bigirin? Yanî hûn ê hûn ê kesên xwe bişînin tê de kar bikin? Na berê ji me ji xwe re telîq lê kirin. Got sana şûnê berê xebera bi me re bi erebî dibêje na dike bi kurmancî bêje. Sana ajansa nûçeyan ya fermî ya hikûmeta Sûriyê bavê welat çi pirsan bikim dikarim bikim ne serbest. Serbest î tu me bere. Ne sozê me ew. Sozê me ew bû min soz ji bavê welat standibû min gotibû çi pirsan bikim serbest in. Camêrî got qet ne problem e. Civîna Parîsê hilweşiya yan jî hate paşxistin? Em dibên hate paşxistin ji ber ê me dîna ku alê dîna xwestî civîn here Parîsê heta na îsrar dikin. Yanî Fransayê, Amerîkayê, Brîtanya di dile naxwaze. Ema em îsrar dikin ku em dixwazin yan ji me re cî ne muhim e. Yanî ji me re hîn ji wî hewî bîtir ku hineke garantor tê de hebin. Yanî mesela Baweriya we bi Şamê nayê bavê welat? Bele ne bes bi Şamê neyê. Şamê tiştekî îro tiştekî dibêje tiştekî dîn dibêje. Me soz dane hev de rêya dîn vegeriya tiştine dîn gotin. Îro ji ber wê hewî em dixwazin yekî dîn hebe li navbendê. Mesela heta niha negotê ez hevpeymanê dehê azarê ez înkar dikim. Negotê ji ber çi? Ji ber waya tewr kem beş ew ê Amerîkan li ser hebû. Yanî erê me îmze kir, em rûniştin me îmze kir, bes Amerîkiyan dî ku çi dibe yanî ew piştgiriya wan hebû. Sibê wî nikan xwe ji ber badin. Û dênî pêr jî ew civîna hana ku li Emanê erê no çêbûyî ew ê ji bo nêvî wî çi ye Tom Barak e çi ye. Dîsa got ku lazim e ew civîna çê bibe. Lazim e ev peymana bi cî were. Yanî hûn dixwazin di hemû dan û standinên we de li gel Ehmed Şera garantor hebin. Garantor hebin bele. Bê garantor hûn dan û standinan nakin bi Şamê? Na na em dikin ne ku nakin. Bes tiştê hene ku em dixwazin yanî mayînde bin tiştê ku bimînin ji bo ku badan çênebe ji xwe ku em bê tiştek li hev de bikin we çi hacet nake. Bes wextê ku garantor hebin tişt nehebin merî zane ku mesela ke ew e ji ber Garantorê we kî ne bavê welat? Tenê Amerîka ye? Amerîka û Fransa ne. Îngiltere jî tê de ye. Kîjan welat bêhtir nêzîkî we ye? Ji derve. Amerîka ji ber di eleqê me pê re ne ji 2015 de. Fransa di pê re ketiye ku ew jî di koalîsyonê navnetewî pê re çêbûye. Hema sekinên ê Fransa bîtir nêzîkî me ne. Fransa bîtir nêzîkî we ye. Di rojên teng de kî xwedî li we derdikeve? Me ji kesî nexwest ku xwedî li me derkeve. Bes ewna jî bêguman yanî di rojê teng de xasî te wextê ku çû gerek be. Mesela yanî ku rastî êrişê hatin. Kes ji ber me ve çû re nake were bo her kes zanibe. Çû çûyê me ye. Ema wekî din meseleyê siyasî, dîplomasî erê nadikin, tiştine aşkere dibin, tiştine veşartî dibin. Yanî car heye mesela em tiştine naxwazin yan jî ew jî dinêre ku ne rast e. Şûnê ku xwe hilmalin, çûyê xwe rakin û ergo nakin, na di quncikan de guhan ba didin, mesela. Tiştine wanî dibe yanî. Yanî şer çê bibe, hêvî dikim çê nebe. Hûn jê re amade ne ji şer re? Em em kî teslîm nabin. Lê ji amade ne çi ye? Tu her gure îmkaniyatê xwe em bere der amade ne. Yanî bavê welat ke yanî tehlûkeya yan jî metirsiya Tu êrişan heye li ser Rojavayê Kurdistanê? Binêre niha mesela merî nikane bibêje tune ne. Yani va cewî ku niha konjektorê Rojhilatê Navîn û tevlihevî ev de yani her tişt mumkîn e biguhere. Yani her her îhtîmal heye. Ji hêlekê de Tom Barak kes nizane dike çi qerarê sibe bistîne. Ji hêlekê de yekî dîn heye Erdogan mesela ew jî çi dike ne bêlî ye. Roj çepî wî nebê lê jolekî de yekî dîn hê şera meselan xelfiyatê wî hûn gî zanin êhana li dorê zanin hatê çi yanî di vî cewî de tu mecbûr î timî ew bî yanî hay te ji te hebin tu yê amade bî tu xwe hazirê te hebin ku tu xwe biparêzî. Îlham Ehmed çûye Şamê. Bele. Çûye çi bike? Danûstandina li ser çi bike? Danûstandin qut nebûne. Yani dayîn sultanın belkî tim Îlham Ehmed ne tê de êdî ne. Bes tim hene yani dixwaze li astê çûk bê bilind bê. Şandê me te dî mesela Heleb hebû, meselê perwerdê hebû, meselê dîn hebû dayîn standin tim hene qut nebûye. Û tim jî amade hene ji bo meselê çêkirinê komîtan. Ji ber wiha peymanê hene ku çêbûyî wê çerçove ye. Yani wextê em dibêjin mesela. Em dibên Sûriyekê em dixwazin. Em em parçak ji Sûriyê em tiştekî yanî em ji Sûriyê cuda nabin. Va yek. Em dibên em destûrekî dixwazin. Em dibên em dixwazin hêzê me ê ew gişkî yek bin. Meselê aborî yek bin. Wana gişkî yanî me rast e. Me çerçeve danî me îtarek jê re çêkirê çerçeve danî. Bes vana va peymanê wana ku çêbû yeko yeko dibe komîte li ser çêbin. Lijne çêbin, lijnê hevbeş çêbin, komîteyê hevbeş ji wana ji me bi hev re bin we tiştane gişkî nîqaş bikin belkî mehan jî dirêj bike. Îcar yek jê meselen ê Sûriyê em dibêjin em heta na me lev nekirê. Em dibên Komara Sûriyê be ew divê Komara Erebî Sûriyê be meselen. Hûn Erebî hûn li dijî wê yekê ne ku Erebî hene. Qebûl nakin. Gişkî ne em qebûl nakin. Aşûrî qebûl nakin, Siryanî qebûl nakin, êdîn qebûl nakin. Hûn dixwazin navê wê çi be? Komara Sûriyê be. Komara Sûrî. Bene, bîna ku rêya ku çêbûyî, rêya ku Xwedê Sûriyê dayî ne. Tanî Komara Sûrî bû ne? Bene Komara Sûrî. Gelek serok û serokwezîr jî Kurd bûn li Sûriyê. Bele bele Kurd bûn bes bê nasnameyê Kurdî bûn erê. Rast e. Îcar her tişt wanê yanî mabesta min çi ye? Em Sûriyê parça nabin lê em em Sûriyeke çawa dixwazin? Diktatorî be, dîspotîk be, bînabere be, nizam çi be divê em tev li ser rûnin deng bikin. Mêrikan divê na werin teslîm bin. Ê wayê jî tiştekî zehmet e me. Dema hûn tu dibêjî meselen danûstandinên me çerçeveya me kom amade kiriye mebesta te dema tu dibêjî em yanî ne tenê PYD yan jî Rêveberiya Xweser mebesta te aliyên Kurdî yên siyasî ne ji bo ku temaşevan şaş tê negên. Mesela Bele bele ê ku va ew qebûl kirî gişkê ye. Yanî yanî hem ê me Kurdî ne bele bele şandê Kurdî ye û şandê dîna bo dîna ku Siryanî û ew tê de ne wa şandana ne bere me got vana ev di temam dikin ne ku yanî yek kes cî kesî nagire. Tu Tom Barak çawa dibînî bavê welat? Walahi Tom Barak mêrik ticar e. Ortaxê Trump e ji berê de. Ji ticaretê fehm dike. Siyaset diplomasî caran nekirê. Ew tesrîhatê xwe jî bînê ge ge toj lê dixe ge nerm lê dixe her du bi hewakî di qenaetê min de pir axaftinê xwe tiştine dîn ve girêda. Yanî ji bo xatiran şorê dike ji bo filên razî bike filên ew bike. Ew jî te dî tiştine dibêje rê dîn radibine jê re serrast dikine ê xaricî werêne. Ê ema ew weke referansekê ji bo Ehmed Şera? Meselen? Referans wê ku çi be bêguman qey welatekî bîne Amerîka temsîl dike. Amerîka îro hêza tewre mezin e dinê de. Li gor nerîna te Amerîka û Ewropiyan ecele kirin ku îtîrafê bi Ehmed Şera bikin? Na ez texmîn nakim. Çun ecele mecele di vê meselê de gîtinan. Mesela tiştekî plankirî ye. Gorê nêrînê me yanî. Ehmed Şera ji bo wezîfeyekê wîne, ji bo karekê wîne û wî karî jî soz daye ku dike tiştê ew dixwazin bimeşîne û heta niha dime dike tiştine tiştine ji dest derdikevin tiştine ji dest dernakevin. Yanî wextê ku tu rûdinî tu li malê xwe planekî ji xwe re datînî planê te carê 80% digire, 50% digire, 60% digire. Wan jî rûniştina plana xwe dayîne û şera jî goreyî wê wî hereket dike. Tiştekî din meraq kir bi rastî girîng e. Meselen Sûriyê li gor xwe artêşek niha ava kiriye. Ew artêş çû du cihan, yek çû Sahil, Lazqî û Tartus, çû Swêda komkujî li wê derê kirin li dijî Duruziyan, li dijî Elewiyan û hûn dibêjin em dikarin bibin beşek ji artêşa Sûrî. Hûn çawa dikarin bibin beşekî ji artêşeke ku komkujî kirine bo vê? Em dên belkî ewna ji ser vê ew ê vegerînin. Yanî hûn dixwazin artêşa Sûrî hukm bikin? Hûn dixwazin dest deynin ser artêşa Sûrî? Ne tewr kem tiştê hane ku girîng in Merîkane be, em ê Merîkane wan jî serrast bike. Yanî ji ber tiştê hane ku bûye em dibên meselan tu di qiyade de bûyî ne? Baş. Tu dikê di qiyade de bûyî dikê bi yekîneyê te hebin Na pêşniyarê me ku hatî kirin ku mesela ê me bînê firqak bê. Yanî firqake cêş ew bînê tema dibên cêş li ewel cêş tenê cêş talet ê me jî warga bînê cêşekî bê. Gişkî tevî taybetmendiyê xwe tevî rêxistinê xwe warga bimîne li herêma me bînê ji bo parastinê herêman. Bes merîkane gelek tişt nedikevî bin emrî wan. Belkî tu rabî biryarê wan hana ku şaşeyan tu kanibî rast bikî. Hûn ê bikaribin? Yanî li gora ku hûn nas dikin. Mesela hûn hûn şera nas dikin, hûn hêza wî nas dikin, hûn sîstema nû nas dikin, hûn kesayetiyên wan nas dikin. Yanî hûn ê bikaribin li gor ku min ji te fêm kir wan bînin ser riya rast? Ê ew ne dibên em dikê werin serê rast. Yanî me no îro şera wextê ku roj Idlibê rabû hate Şamê rûnişt û gerafît kir îstî xwe û û taxim li xwe kir û ew cî cilê cîhadîyan çekirina halekî. Mana xwe çi ye? Divê ez dikê bê van guhertina. Û guhertinê jî dixwaze wer ku sozê dayî wana. Û na êwana ku ew anî û êwana ku piştgiriyê dikine û qebûl dikine jî gişkî wa sozî xwe guhertinê dayê kê. Em dikê pê re bi alîkar bin. Em dikê pê re bi alîkar bin ji bo guhertinê ne ku em dikê bînê wan bibin yan em dikê zilmê wan bikin. Hûn êdî dixwazin bibin şirîkê vî welatî, avakirinê Sûriyeyê nû. Di Sûriyeyê nû de bibin şirîk, bibin ortax. Erê, Sûriyeyê nû, avakirinê Sûriyeyê nû de em şirîk in. Yanî wê hûn dixwazin ji we wezîr hebin, konsul hebin, sefîr hebin, Çi gerek be, ne muhim e. Mudîr hebin. Çi, bes em şirîkê her tiştî ne. Konsul jî û şerîk jî û hikûmatê jî û îdareyê jî her tiştî ne. Hûn dixwazin çi postan di hikûmeta nû ya Sûriyê de bigirin bavê welat? Nabîn, em karin rûne nîqaş bikin, çi baş be em wê. Çavê we li çi ye meselen? Çavê me tune ne, tiştekî berê em hikûm dikin tune ne. Û gişkî li ser maseyan dike nîqaş. Ema hûn ê ser. Tiştekî neyê nîqaş ne yanî tiştekî ku em bê van nîqaş nabe tune ne. Aha yanî ji serok de bigire hetanî. Hetanî gişkî. Anî hûn wê demê çavê we li wan postên gelekî bilind e jî li Sûrî. Belê çira na. Postê bilind dibin, çûk dibin, ku çi dibe em dike rûn li ser maseyê li hev de bikin. Xêrê vî welatî çi pê gerek e were em tev bikin. Eger ereban yan jî ew desthilatdarên nû ev daxwaza we qebûl nekirin, nepejirandin. Tamam. Hûn ê çi bikin? Yanî ew dike çi bikin? Em qebûl dikin, em Bê we nabe tu dibêjî? Tamam bê me nikarin bikin. Yanî Bê we nikarin tiştekî bikin bavê we. Tamam em niha li cî xwe ne û em karin xwe biparêzin, em karin her tiştî jî bikin. Proje me di meşe ye, ne sekinî. Em hewl didin vê hîware vê ew ê ku em gişkî Sûriyê jî sererast bikin. Şoreşê Sûriyê sererast bikin. Dibe ku zû dibe, dereng dibe, saleke dîn dibe, şeş meh dîn dibe, ema em musir in ser hîwarê. Ku êrîşek were ser me jî em ê xwe biparêzin. Ema em dev dîsa ji xwestekê xwe ve re nadin. Sûriyeke ne navendî ku em gişkî bi hev re bin. Yanî em naxwazin cîranê me dijminê me be. Em naxwazin erebê hane di sînorê me de dijminê me bin, Siryanê me dijminê me bin. Em wê naxwazin. Li vir li li Iraqê û li Başûrê Kurdistanê di 1970 de, di îtîfaqa di 1970 de, di 2003 de dema destûr hate avakirin, êdî pêşmerge bavê welat bûn beşekî ji artêşa Iraqê yanî bûn beşekî resmî, hikûmeteke federal hate çêkirin, navê wê Herêma Kurdistanê ye. Ev formûl Li Sûriyê çê dibe? Meselen Hêzên Sûriya Demokratîk weke pêşmergeyan bibin beşekî ji artêşa Sûriyê, herêmek li wê derê çê bibe weke herêma Başûrê Kurdistanê? Ji bo çi nabe? Gişkî ware de gişkî ku bibe. Bes ferqek heye. Ferqê belkî weye ji ber vê demê dawî ku ez nêşojim gelekî kete roje bû nîqaşê. Federalî li vê derê li ser esasekî qewmî çêbû. Robûn gotin ji te di vê herêmê de filan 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 piranê xwe kurd in rûn sînorek danîn jê re ew kirin. Ê meseleyê me ne war got Rojava meseleyê me cuda ye. Çima? Ê me ser esasî netewê demokratîk em dibêjin ji ber çi? Deqoke deqoke em kurd in. Yanî em kurd in jî Em bes şirîkê me vî bi wî welatî hebûn. Ji destpêkê de ji 2012 û şinda şoreşa me ku çêbû Ereb jî tê de hebûn, Siryan jî tê de hebûn, gişkî tê de hebûn. Û hîro ku em daxwazin em dibên xweserê demokratîk, em ne ji bo herêmê Rojava tenê dixwazin. Rojava bêguman beşek ji wê ye. Ema meseleyê ême dîne fere ye, Reqê ye, Dêrizorê ye, derê dîne ne. Wina gişkî piranê xwe yê Ereb in. Wê jî tê de ne. Wê demê te hebûna Rojavayê Kurdistanê qebûl nakî? Na ez qebûl dikim, çawa qebûl nakim? Rojava bi xwe parçak ji vir e. Parçak ema sînorê ku em dixwazin ji Rojava feretir e. Mesela va ye. Yanî bi rişa ji nefêm kirin. Wextê ku ez bêm Rojava, tamam ez bi herêmê me xuyan e. Ê Cizîrê ye, Qamişlo ye, nizam Hesekê ye û hetanî Kobanê, hetanî Efrînê dar e. Pekî lê vay herêmê dîne ku erebê bi me re bi qasa şehîd bûn, bi qasa têkoşîn kirin, bi qasa ew kirin, reqê wan a. Em ê vana çi bikin? Tamam? Wê demê mafê, mafê welat biborîn. Wê demê mafê netewî ê Kurdan li ku derê ma li Sûrî? Mafê netewî yê li min çi dike? Ez ne tu re dibêjim. Ê ku meselê roja be çi mafê xwe wextê ku dewleteke serbixwe be çi pê gerek e? Yani her tişt di wir de heye. Belê, her tişt tê de heye. Ziman e, siyaset e, aborî ye, rêveberî xwe ku bi xwe xwe rêve bibe, her tiştê xwe heye. Navê xwe te re nebe îstîqlal îlan nekirî û mesela ke dîn e. Ama her tişt ser tê de ye. Te wek miletê dîn jî. Yani ne li ser esasê înkarkirinê miletê dîn e. Na, te miletê din înkar nakî lê tu xwe divê tu jî xwe weke netewe nekî qurbanê miletekî din. Ez wî em re jiyan dikin bes ez wî hukum nakim. Ew bi xwe xwe îdare dike. Ku gundekî xwe hebe ew gundê xwe li wê derê bi xwe xwe îdare dike. Di Rojava de jî dikî dere de. Yên ji xwe wextê ku em dibêjin projeyê me cuda ye ji ber vî wî em dibêjin. Ema xelk wiha tê digê ku hûn hêdî hêdî mesela netewî didin aliyekî dikin qurbanê ew erebên ku li mentiqê kurdî hene yan jî mentiqê rêveberiya xweser hene. Şaş e. Ji riya ku em wek partî çêbûn PYD me navê wê kira Hizbul Îttîhad Demokratî. Rast e. Partiya Yeketiya Demokrat. We nav nekir kurdî. Erê me kurdî nekirê Kurdistanî nekirê kî. Endamê me ereb hene. Endamê me siryan hene. Endamê me tirkman hene. Endamê me tirk hene. Ez çira ne velew kurdî kim ez heqî vana gişkî jî de'w dikim. We dibêm netewê demokratîk. Bavê welat ew der Kurdistan e hema. Temam Kurdistan e. Ez jî dibêm Kurdistan e. Partiyê me belkî armanca xwe yekemîn ku bi parastinê Kurdistanê ye. Parastinê gelê Kurd e. Azadî Kurd di serî her tiştî berî me armanca me yekemîn e. Yani tiştekî me ji Partiyê Kurdî kêmtir nekiriye, bileks ta me zêdetir kiriye. Here binêre mesan ji ya têkoşînê ku çêbûye erê na, çiqas endamê me şehîd ketine, çiqas endamê me ew bûne. Me kirê ji giyan bîtir jî me kirê. Armanca me yekemîn azadî gelê Kurd e meselan. Bana navê xwe yek were bibêje wala tu ne Kurd î tu ne na ez Kurd im û ez ê Kurdistanî me jî lê hema ez ê dîn jî qebûl dikim bi xwe re. Baş. Yanî boye dibe zelal be tiştekî ji. Min jî hez kir vê meseleyê ez bi rastî hinekî yanî ev mesele were zelalkirin ji ber ku gelek çi dibêjin erebî yanî pirs hene di serê xelkê de li ser. Tamam pirs hene bira ew zelal bibin. Baş bû te mara nîqaş baş bû te got yanî. Dor rûnin keviran bavê neme bira. Rast e pirsgirêk bi li ser masê bi diyalogê têne çareserkirin. Em niha li vê derê ne li Başûrê Kurdistanê ne. Başûrê Kurdistanê çawa dikare alîkariya we bike? Yanî hûn daxwazeke çawa jê dikin? Çawa dikare bêhtir alîkar be? Başûrê Kurdistanê berî gişkî biraz her kes zanebe. Başûrê Kurdistanê ji bo tevayî gelê Kurd destkefteke gelekî mezin e. Derfeteke gelekî mezin e. Şaşiyê xwe ne, kêmayî xwe ne, xîlaf in. Me xîlafê me yê siyasî jî belkî pir bin lê hema tevîya wî jî mekseb e ji bo gelê Kurd. Tiştekî li wê derê ku çêbûye. Ama di qenaetê me de gelek wa ji wê xwe jî kêm kirine. Meselê zimên e, meselê çandê ye, meselê ew e. Ez naxwazim taban kesî ew bikim bes em wanî dihesibînin. Mesela li zankoyê me ne, ew ê me ne, vir de, wê de. Yanî gelek tiştan di merî kanê rexneyê me re ji ser hene. Îcar ez texmîn dikim yanî va tiştana kanê bîtir bike. Ama wek Rojavayê Kurdistanê zaten ji riya rê de gelê xwe jî li hêlê me ye, rê me jî vekirî ne. Mesela darin tên carna belkî Xîlaf nemê siyasî derdikevin. Çêdibin, Em li hev diqeherin. Lê çêbûn derî sêmalka ke teng neke veredin. Ji hev diqeherin piştre li hev tên. Bira ne, ne yanî. Bira ne rast e. Bes em dixwazin ew bira ne ne birayê çûk û mezin be. Em dixwazin ew bira ne em wek ev dibin yanî. Birayê çûk û mezin tim. Hûn xwe birayê biçûk nabînin yanî. Na na em xwe wek ev di dibînin. Ji bo vî hewê em dibêjin rast e, hêviyê me tê de gelek in û berê jî bû yanî 2015 de 16 şandê pêşmerga de di ew de gelekî yanî em ê nêve didane tu ew ê nakin û gişkî ji bo me serkeftin e. Mayê tiştekî tene mayê di dilê me de ku ew jî rabin rast e Başûrê Kurdistanê wek Partiyê Kurdistanê du partiyê me sereke hene PDK û YNK ku vana kanibin Kongrê netewî bi hev re çêbikin, em ê gelekî piştgiriyê bidine kê. Kongreke netewî hana ku hêviya her kesî gelê Kurd e. Kongrê netewî ez dibêjim ne ji bo partiyê siyasî, ji bo saziyan, ji bo civakê, saziyê civakî ne, saziyê ku eyî ne, ê olî ne ku çi ne vana gişkî rawin kongreke netewî bi rastî çêbikin. Yanî tiştê hanî 2013 de me xwestî kom bikin. Û bîna ê me Kobanê divê hinekan pîxim kir. Pîxim kir ne? Hinekan pîxim kir. Hêvî heye bavê welat kongreke Hêvî pir e ji ber gel hişyar bûye. Gel gihîştî astekê îna ê şaşiyan dibîne qebûl nake di vê demênî de. Yanî şaşiyan jî dihesibîne ew jî dihesibîne. Û dilê gel jî ew bê yanî werqisa rexne tên ew tên pir tên. Baş e bira rexne bikin bira hişyar bin bira bibêjin ku ji bo yê siyasetmedar e. Eyn em jî û gişkî jî yanî. Û şaşiyeke xwe em serî xwe sererast bikin. Pêşeroja Rojavayê Kurdistanê tu weke ku min ji te fêm kir tu pir jî bi hêvî. Rêveberê xwe ser tu dibêjî dimîne. Di nava sîstema nû ya Sûriyê de yanî têk naçe. Wê bimîne rêveberê xwe ser. Rêveberê xwe ser. Îro me 20 hezarin me şehîd dane xwîn daye ew daye ku de here. Belkî em bêşin, belkî ew bin, belkî têkoşîn zêde be kêm be bes gelê me yê rêxistinkirî ye û yeketî jî heye. Nava tiştê an e ku radibine ew hema bi xelkê re çêdikin em e lêxin, em e tune bikin, ew bikin vana gişkî ji xwe re şerî psîkolojîk e. Gişkî tiştê an e ne rast dibêjin. Mesela ne wan ê. Em ne dîwarê nizm in ku xwe di ser me re çekin. Em têra xwe jî hene em karin xwe biparêzin jî. Lê hema em şer naxwazin ew meselake dîn e. Dîrokê Kurdan gişkî de binêre. Talanê xwe vedigerînin lê hema rona min êdîn talan nakin. Lê hema talanê xwe jî vedigerînin. Ê me jî wiha yanî. Pêwendiyê we û Tirkiyê çawa ne? Pêwendiyê me û Tirkiyê yanî Tabii ji ber belkî baştir bin jî. Yanî baştirî çi ye? Ew o pêvajoyê aştiyê hana ku li Bakur dest pê kirî. Birêz Ocalan wextê ku rabû ew pêşniyara kir û û gav ne jî avîtin. Hêviyê me tê de mezin bûn, gelekî mezin bûn. Ku mesela ji ber Tirkiyê ji rê re de ku em derketî em bi terorîzmê îttîham dikirin. Çi bûn PKK re? Pekî tu nav PKK re bi xwe rûdinê û tu dixwazî aştiyê çêbikî. Me got bo ewer ji ser me rabe. Yanî bo ew tiştê wan ku dikirî dijmanê. Kurdofobya em dibêjin kurdofobya çikekî kêm bî. Rastî hinekî kêm bî lê hema hîn ranebê heta niha. Ranebê ji ber yanî hinek hene. Hinek beşê ê di desthilatdarê Tirkiyê de hene. Bîne ku ji vê aştiyê aciz in yan jî berjewendî xwe tê de nabînin yan berjewendîna xwe derê dîn de dibînin. Heta na bîna me gotî dixwazin ew jî pêxim bikin. Îca hinek ji wan hene bi rastî hîn heta na tişkekî astengiyan derdixîne. Yanî van meseleyê şer'a û ma şer'a û ser de tên û erê na tên. Ew jî ez texmîn dikim bi demê re wê bê guhertine. Ji ber goreyî me bihîstî û goreyî em dişopînin gelê Tirkî yê hane ku hetanî ê ku bere 110 pêçiyan ji hikûmetê re lê dixistî ew jî ku dibê Rojava niha piştgirî Rojava dikine. Asta pêwendiyan çawa ye li gel Tirkiyê? Gorê ku me bîstî hevdîtin ne çêdibin. Yanî? Dîrekt hene. Astî ez texmîn dikim yanî meselê Wezaretê Karê Derve erê ne tişt ne hene. Meselen. Bes veşartîne ne aşkera ne. Meselen danûstandinên we rasterast li gel Wezîrê Derve Hakan Fîdan hene? Ez me hayê me jê tune ne. Bes dibêjin yan wî yan kesê şandî ku ew dibêje yan. Yanî na îro meselan îro dîsa diaya te bi ji te Hakan Fîdan û û Mezlûm bi hev re di diyalogê de ne. Çawa di diyalogê de ne nizan. E bavê wela tu tu nizan bê wê kî zanibe. Em nizanin hîn derneketî. Na tişt nedibe hîro dibe germ e hîn dirya ser weke panzerê 20 ya mehekê ser weke xwe derkeve. Lê ema bêguman meselan tiştekî din ez vê ji we re bêjim temaşevanên hêja. Bavê welat bi xwe li Tirkiyê tu li gel berpirsên bilind yên dewletê civiyayî. Erê rast e. Çi salê? Wê çawa ji te lîsk nehbûn. Na 2014 bûn 13. 2015 14 erê 14 û 15 bûn. Li Tirkiyê tu. Ji 13 de ji 13 14 15. Danûs li Tirkiyê bûyî. Danûstandinê te li Tirkiyê li Tirkiyê bû li derve jî çêbû li Tirkiyê jî çêbû li kî derê çêbû. A yekemîn li Qahîre çêbû mesela. Li gel kê? Sefîrê Sûriyeyê. Na li gel sefîrê Tirkiyê. Sefîrê Tirkiyê li Sûriyê. Ha. We li Qahîre hev dî? Me li Qahîre hev dî. Û pêro me êdî êdî. Û tu çûyî Tirkiyê bavê wele? Em pêro çûne Tirkiyê, me hevdil Ewropa dî, li wir dî, me li gel ciyan hev dî. Biseke ve ji bo min gelekî girîng e divê ez bizanibim. Rast e edî yanî 10 sal sere derbas bûne edî dikare keşif bibe ne? Na na pirsgirêk tune. Bes ez dixwazim astê wê bêjim yani ji Ez dixwazim astê wê bêjim. Kin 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 bibirim. Li gel kê civiyayî? Te ez dixwazim vê meselê bizanibim. Bêjim ême ê hana jêr ew gişkî zaten meselan Zilam bûn, ê îstîxbaratan bûn, ê nizam çi bûn, ê sefîr bûn, vir de bûn, ê astê ku digihîştinekî Ferîdûn Sinirlioğlu bû. Wê çaxê cîgirê wezîrê karê derve bû. Di pê re jî bû nûnerê Tirkiyê li Netewên Yekbûyî. Ku ney şaş bûm çend lokî berê jî teqaed derket. Îca ê ewanî ku me pê re dikirî û Malovanî ji me re dikirî û mezûvanî dikirî û ew dikirî gişkî ew bû. Lê hema goreyê gotinê wî wê çaxê, wê çaxê ew bû Ehmed Davutoğlu wezîrê karê derve bû. Recep Tayyip Erdogan wê çaxê serokwezîr bû. Govana gişkên xeberê xwe jê heye. Wayî got. Yanî wa hatinê te, dayînstantinê te, gotinê ku em dikin herfiyan ji wan re jî dare. Te Hakan Fîdan nedît wê demê? Na. Misteşarê MITê bû. Na, na. Te ew li Tirkiyê jî dîtin ne ev kesên ku tu dibêjî? Erê. Cigirê wezîrê derve. Erê. Li Enqerê? Li Stenbol. Stenbolê. Ev gerek were gotin ne? Bele bele. Yani edî te dî car caran Na, na, xem nakir, na. Yani ev Ne me got serbest. Serbestî te ji min pirs kir. Min got ez çi pirsê bikim te got dil bixwîn. Serbestî çi dixwazî? Tu dikarî pirsan bikî. Erê. Çawa bû yanî wana daxwaza çi dikirin we daxwaza çi kir di wan hevdîtinan de? Dikarim bizanim. Na mesela te dî wê çaxê mesela artêşa Sûrî azad hebû nizam çi hebû. Li Qahêre hevdîtina me dî wî ê sefîr yanî. Ya got dixwaze te bîne me got temam hat got ez dixwazim mabênê we û artêşa Sûrî azad çê bikim me got temam tu jî û ew jî li ser wî esasî çêbû. Yanî wana tim ji berê de dixwast ku me di ew kin di îtîlafê kin di meclis Meclis Wetenî Sûrî kin, di ew kin me milheq kin. Ji ber ew yê di bin kontrolê wan de bû. Dixwestin me têkin. Û heta li Stenbolê jî carekê du kesê ji wan re min rûniştim, ez rûniştim şexsen ê meclisê wê çaxê. Sebeb çi ye? Kuşta em dixwazin tevê bibin. Erê min got tamam em em jî amade ne em tevê bibin. Lê hema şertne me hene. Got şertê me çi ye? Hûn ê di programê xwe kin Meclis Wetenî Sûrî. Pirsgirêkê Kurd li Sûriyê heye û em ê wê bi rêya demokratîk çareser bikin. Wê têkin. Mêrko nakirinekê. Nakirinekê me jî got tamam wextê û vê qebûl nakin ez kê bi çavî te were kar bikim. Hûn difikirin meselen pêwendiyê we û Tirkiyê weke pêwendiyê Başûrê Kurdistanê û Tirkiyê bibin di dema pêş de? Mesela pêwendiyê Rojavayê Kurdistanê û Enqerê. Belkî bîtir bibe em nizanin. Belkî bîtir bibe em nizanin. Yani ji ber çi mesela tamam. Belkî li vê derê jî ez tam rewşê nizam. Ema wê wê derê li ca me tu zanî tu jî ê mentiqê dizanî. Gund parçe kirine xetê birî. Wî holî pismamê te ne ez jî ew im. Îjo ku merî hev di bibînî hev di ew bike merî hev di temam dike. Yanî berê teqrîben ku meselê nava dijmanî ku kurdofobê be erê nabe ber em her tiştî hem meselê jiyanê hem meselê ew e. Yanî em zêde ne hev dikevine bi rastî. Eger ji te were xwestin careke din tu biçî Tirkiyê û yanî bibî wesîleyeke diyaloga di navbera Enqerê û Rojavayê Kurdistanê de tê biçî bo vê welat? Of tew nasa kir. Ne? Ez birivim herim. Erê. Bes tu bi resmî me bixwaz. Aha. Min bere yanî mesela çûnê min ne min tenê bû. Çûnê min bere gelek çûne. Mesela Îlham Ehmed çûye hatiye, hevalê me wê çûye. Çûye ku derê Îlham? Asya, çûne Enqerê, çûne ewer, çûne Amedê, çûne wê derê, gî derê yanî xezê min çûne dîne. Sînem, ez û Sînemê em bi hev re çûne, li wê derê bi xaricê re em tev rûniştine. Yanî berê ji ne ne ji bo min tenê. Êwe çima va ev hevdîtinên xwe ji rayê giştî veşartibûn? Ew naxwazin ama em ê me ji me em tiştekî. Tirkiyê nexwest hûn eşkere bikin. Ew naxwazin ku eşkere bikin. Ya wextê bi dizî me ves şêrin di qulik milik a re dibine mana xwe çi ye? Bavê welat xetên sor ji bo we hene li Rojavayê Kurdistanê û li Sûriyê? Belê xetê sor hene. Mesela çi ne? Hebûnê me ye, xweseriyê ye, mafê jinan in, vana gişkî xetê sor in ji bo me. Parastin e, xetê sor in. Hûn van weke merc û şertekî datînin pêşiya Şamê yanî? Ben ne şert û merc. Werin em ser nîqaş ku tiştê rast çi em bikin. Em çareseriyekê jê re bin. Mesela yani em nabên wala em xetê sor e em bi we re Hêzên Sûriya Demokratîk nîqaş nakin. Na, werin em nîqaş bikin ku em cî wan çi bikin. Ku em çawa bi we re warîkar bin. Yani em nîqaş dikin lê hema tinekirinê wan ji me re xetê sor e. Projeyê me, sozê me han ku erqasa me çêkirî. Mafê jinê ku ji dest me derkeve, em niha meselen sîstemê me ê hevserokatî ye. Ku ji dest me derkeve em vê sîstemê hevserokatî bi tevayî Sûriyê bimeşînin. Aha yanî Ji bo mafê jinan. Yanî serokê Sûriyê jî hevserok be? Çira na? Ji bo çi nebe? Yanî Na em nabên şerta elle bibe. Yanî hûn dika dibêjin ev jî dikare bibe pêşniyarek ji bo Sûriyê. Çira nebe yanî çira nebe. Ew şûnê ku tu rodibî jinan gişkî Vedşêre qut dike, nişa dike, nizam şerjê dike, çi dike. Bira jin ew be, bira mafê xwe bistîne. Hêdî hêdî em digihên dawiya vê hevpeyvînê gelekî xweş diçe. Baweriya te bi azadiya Kurdistanê, bi Kurdistaneke yekgirtî, yekbûyî heye bo vê welat? Belê. Belê heye. Çiro tune. Hêvî tim ew nabin. Bes tişt ne, pîvan nehatine guhertine. Meselen. Hinek ji heta niha ji me de meselê dewletnetewe di mêjî wan de hatiye cemdandin. Dewletnetew emrî xwe çiqas e? Kêmî 300 sal e. Di şoreşa Fransa de derket û bû moda. Dewletnetew bi xwe çi ye? Sulta ye. Sultayê te didî zimrakê, te didî partiyekê, didî malbatekê, didî ewekê û radibe herêmekê û tu wan dikî hakim. Va moda niha derbas bûye. Hûn jî sultan e eman hal Rojavayê Kurdistanê. Tamam. Hûn jî sultan e. Tamam em çi dibin bira bibin bes em dibên vayê tişta were guhertin. Yanî baweriya te bi ne bi netewa Kurd tune bo vê welat? Ne tune netewa Kurd heye û mafê xwe jî hene. Netewê Kurd wê bi hawa nedîn bi hev re bi yek bê. Meselen ji bo çi her çar parçan ku xwe çareser kirin bi hawakî konfederalî bi hev re nêne girêdan meselen. Ne we? Kone bibe, wergo hîn bîtir dibe. Ewropayê mesela. Yani Ewropa na çi ye? Yani her aliyek Kurdistan be, konfederalî di nava Kurdistanê de çi Konfederalî Ewropa çi ye? Dewleteke her yekî baweriya xwe ye, sozê xwe ye, gotinê xwe ye, ew ê xwe ne. Bes gişkî dinê me bidane. Her Almanya binêre. Almanya, Almanî li Swîsra jî ye. Almanî li Fransa jî, Almanî li Nemsa jî ye. Her pê re bêje bêzketa tava Almanî bikim, dewlet netewe bê bê no ez li wê dere kêf dikim. Yanî pêwîst nake Kurd dewleta xwe Kurdistanê ava bikin? İşte dewletê vî hoy. Dewletê ana ku çareser kirin, konfederaliya xwe çêbikin. Ama baweriya te heye ku li li Sûriyê Kurdistanek heye bavê welat. Ev heye gelekî girîng. Çawa ne ez dibêjim. Tarîx dibêje, coğrafya dibêje, ma dibêjim. Belê. Kobanê. Em her du jî Kobanê ne. Belê. Kobanê meselen dema ku yek pirsa Kobanê ji te bike tu çi bêjî bavê welat ji bo Kobanê çi dibêjî? Kobanê ji bo bavê welat çi ye? Esaleta Kurdî. Esaleta Kurdî? Belê. Ha. Bajarekî esîl e. Esalet li Kobanê di nava Xwe parastiye. Heta niha xwe parast. Bi erfê xwe, bi edetê xwe, bi exlaqê xwe. Goreyê cihê dîn. Esalet li wê derê li Kobanê maye. Te her demê bîra Kobanê dikî ne? Tu kêm niha Kobanî bêguman. Kêm diçî Kobanî? Yani. Ez xwestî. İnşallah me nêzik her. İnşallah. Çi baş e ez û te em li Kobanê ji hev bibînin bo fêma. Wayê çiro na? Ne? Ew çi bernameceke çar saetan çêkir. Bernameceke çar saetan, programeke çar saetan. Bi xwe ji bo min jî Kobanê her tişt e. Bi rastî ez 35 sal in ez ji Kobanê derketim. Lê ez pir bîra Kobanê dikim. Kêfxweş bûm. Gelek spas. Mala te ava. Bi dilekî. Gelek spas ji bo te, ji bo Rûdaw, ji bo hevalên Rûdaw ê ku xebatê dikin. Me gelekî jî nîqaş kir. Em hêvî dikin, hêvî dikin bi rastî nêrandinê me ji Rûdaw re saziyeke netewî ye wê xwedî lê derkeve. Yanî bînê rolê xwe jî gelekî girîng e. Em hêvî dikin vê rolê gişkî bi awakî pozîtîf xizmeta gelê Kurd bike. Em di wê hêviyê de ne. Yanî lazim e hûn gelekî hesas hesasiyetê gelê Kurd berçav bigirin. Tiştê biçûk mezin nekin, tiştê ku heyî bibêjin. Em di wê hêviyê de ne. Mala te ava. Gelekî spas. Gelekî spas. Û bi dilekî vekirî, rehet te bersiva pirsîn te. Kêfa me bi rastî te soza xwe bi cî anî, soza camêran yanî. Ne me got em ji Kobanê. Kobanê ne. Bavê welat mala te ava. Gelekî spas. Zor zor spas. Kêf xweş bû. Mala te ava te bûyî mîvanê min û ji bo bersiva van pirsan temaşevanên hêja Mala we jî ava be we temaşe kir û heta hevpeyvîneke din bimînin. Xweşî de bi xatirê.